Di salê de demsal hene. Di demsalê de yanê demsal yanê mûsim. Di mûsimê de mûsimê kunciya heye, mûsimê henara heye, mûsimê tire heye, mûsimê gûza, hejîra heye û niha em di mûsimê zeytûna de ne. Îcar ji me re hat xuyakirin ku di demsalê de, di salê de demsal hene, demsalê her tiştî heye, mûsimê her tiştî heye. Vê rastiyê divê ku em zanibin. Eger em vê rastiyê nizanibin ku der dûrê me mûsimê çi ye, em ê zirarê bikin, em ê di tariyê de bimînin. Ji ber ku em nizanin ku mûsimê çi ye. Erê. Îcar niha û di pirtûkan de hatiye nivîsandin, gotiye çi di pirtûkan de hatiye nivîsandin dibêje di li ser rûyê ve erdî di bin ezmên de demê her tiştî heye. Demê ku mirov ji hevdu ve nêzîk bibe heye, demê ku mirov ji hevdu dûr keve heye, demê şer heye û demê aştiyê heye. Di pirtûkan de wisa hatiye nivîsandin. Bi riya vê gotina jî em em digihînin encamekê ku sîstemê dinê hana ye. Tim aştî namîne û tim şer jî namîne. Îcar dinya wisa berdewam dike. Ge şer e, ge aştî ye, ge baran e, ge roj e, ge tav e. Erê ge mirov ji hevdu ve nêzîk dibe, ge mirov ji hevdu ve dûr dikeve. Heva sîstem li ser rûyê va erdî hana ye. Û niha demê ku em tê re derbas dibin 2024. Dem dema şer e niha. Gotinê aştî, gotinê nermahî bi dijminan re fêde nake di demê niha de. Ji ber ku ne dema aştî ye. Ne demê ku tu gotinê xweş bîsî dijminî xwe bike. Hev tişta fêdê nake. Ji ber ku mûsim, mûsimê şer e. Ji ber vê yekê ji me Kurdan tê xwestin ku amadekariyê me ji her tiştî re hebe û deriyên zêr ji me re hatine vekirin. Rojhilata Navîn di şerekî mezin re derbas dibe. Siba Îranê hilweşê, dîvra Tirkiyê wê hilweşê û çend dewlet din di Rojhilata Navîn de hene wê hilweşin. Vê hêznê di Rojhilata Navîn de hana namîne. Hevû xelas, biryar hat dayîn û xelas bî. Hev dewletna gîkî hilweşin û di vê yekê de Kurdê qezenc bikin. Qezenc bikin wê wê xudan dewlet bin û dewletê xwe ava bikin. Lê eger niha hanoye, lê eger Kurd nelivin û ber xwe nedin û bi zanebî nerin ber meselan, qezenc nakin. Ji ber vê yekê divê ku wê xwînê şehîdan hatiye rijandin, wê xort û keçên me xwîn rijandin. Ji bo ku em bigihîşin vê rojê, divê ku em wê xwînê biparêzînin û em Kurd her kes bi ya zanê bilivê. Bi ya zanê din bilivê. Erê, îcar divê ku amadekariyê me ji her tiştî re hebe. Mûsim mûsima şer e. Gotinê nermahî di wextê nakna de bi dijmin re fêde nake. Erê, gerek tu zanî bi xêr e, mûsim mûsima şer e, ne mûsim mûsima aştiyê ye. Lê demê dem biftile bibe mûsimê aştiyê, wê çixnê gotinê nermahî fêde dike. Ji ber ku xelis mûsim qulibî. Îcar niha mûsimê me, mûsim li alemê, li cîhanê tevayî wisa tê gerandin û fitlandin. Ji ber vê yekê Kurd bin, kurdperwer bin, ji xwe hez bikin, ji miletê xwe hez bikin û ji welatê xwe hez bikin. Û heqaretê dijmin bi me kiriye bîr nekin û xwînê şehîdan jî ji bîr nekin. Ji bo wê xwînê zelal, wê xwînê paqiş hatiye rijandin, ber xwe bidin û armancê wan û daxwaziyê wan a li ser rûyê erdê ava bikin. Bijî Kurd, bijî Kurdistan.